A. Kapîtalîzm. Kapîtalîzm bi xwe lingê yekemîn ê modernîteyê ye û statuya ruh û mejiyê sîstemê de ye. Me hewl da em piştrast bikin ku ev cinawirê bi navê sermayedariyê di tevahiya dîrokê de her xwestine wî di qefesê de bigirin, wexta dibe hêza hest û aqil, dil û mejiyê sîstemê, bihêlin ku ew bibe çareserî, ew bi xwe çavkaniya pirsgirêkan e, tê maneya îflasa sîstemên şaristaniyê. Ya rastî avahiyên şaristaniyê ew civak in ku vekişiyaye pişt birc û bedenên bajaran. Mirov dikare weke tevahiya avahiyên civakî yên li pişt bircên bajaran ji nû ve ava dibin jî bide naskirin. Ji ber ku hebûna fizîkî ya bircan têrê nake û çînîbûn zêde dibe, rêveberiya wê ya sivîl hiyerarşiyê neçar dike ku xwe weke saziya jê re dewlet tê gotin bi rêxistin bike. Di beşên pêwendîdar de min ev bûyer û pêşketin analîz kiribûn, ji lewra ez ê dubare nekim. Bihêlin ku bi dewletê pirsgirêkên civakê bêne çareserkirin, hem ji aliyê naverok hem jî ji aliyê berfirehiyê ve dewletê pirsgirêk zêde kirin. Dewlet çiqasî pêş de diçe û mezin dibe, pirsgirêkên civakî jî ew çend pêş de diçin û mezin dibin. Ev yek jî bi awayekî berbiçav dihat wê maneyê ku zordestî û mitinkarî wê zêdetir bibe. Heta bi qonaxa kapîtalîst a şaristaniyê di encama şerên li ser civaka mirov û hawîrdorê de felaketên mezin qewimî bin jî, di rojevê de guftûgo nedihat kirin ku civak bi vî awayî nikarin dewam bikin. Rêjeya zordestî û metinkariyê ji sedî pareke biçûk a mirovan digirt nava xwe. Firewn û Nemrûdê herî serdest jî bi qasî waliyê eyaleteke roja me ya îro bi tesîr nebûn û bi qasî wî xwe negihandibûn hêzeke otorîter. Îro serokwezîrekî Swêdê yê xwe herî demokrat dihesibîne jî ji Siltan Silêmanan deh qat zêdetir xwediyê hêz û otorîteyê ye. Heta bi qonaxa kapîtalîst yekûna mîtîngkariya di tevahiya dîroka şaristaniyê de hatiye kirin ji destketina salekê ya sermayeya global a rojameya îro zêdetir nîne. Divê em bi van rastiyan bi dehşeta mîtîngkarî û zordestiya hatiye kirin bihisin. Aqilê kapîtalîzmê xistiye serê mirovî dehşet bi xwe ye. Bi şerên 500 salên dawiyê, bi teknolojiya van şeran û stratejiya aqlê wan çi pêk anîn? Eger em bibêjin di tevahiya dîroka mirovahiyê de ji mirovên di şeran de hatin kuştin qat bi qat mirov di dema 500 salên dawî de hatine kuştin, wê ev gotinên me bibin mikurhatina beşeke ji rastiyê. Ji vê jî wêdetir felaket ew e, bi van şeran çiqas gel, çand, qabîle, çîn û kom û nirxên madî hatin tinekirin. Ji bilî mistek olîgarkî, çawa piraniya mirovatiyê weke koleyên hemdem ji nû ve hatin çêkirin û avakirin? Çawa mirov kirin gurê mirovî? Çawa civak top yekûn kirin pîrek? Ji tehekuma civakî heta bi tehekuma li xwezayê çawa rê li ekolojiyeke ku nikaribe dewam bike vekirin? Mimkûn e ku mirov pirsgirêk û pirsên bi vî rengî yên bingehîn zêde bike. Kapîtalîzm sîstemek e ku ji hev nehatiye derxistin. Tevî îdayên Marks û Marksîstan mirov nikare bibêje ku di warê analîz û jihevderxistinê de serketî bûne. Tevahî nîşane didin xuyakirin ku rexnekirina wan a kapîtalîzmê ji mantiqê burjûwa biçûk wêdetir neçûye. Rexnegiriya burjûwa biçûk jî herî zêde ji burokrasiya sendîka û kapîtalîzma dewletê wêdetir ti encamê nade. Divê mirov baş bizane ku mentiqê serwer ê serdema me li gorî sîstema kapîtalîst hatiye dîzaynkirin. Zanista heyî û cîhana akademiyan mekanê hilberîna vî mentiqî ne. Akademiyên zanistî yên roja me ya îro ji zîguratên Sumeran zêdetir weke mekanên mîtolojiyên tevlîhev bi ser desthilatdariya kapîtalîst vebûne. Ji amûrên eşkere yên serweriyê yên desthilatdariyê zêdetir, mîtolojiyên li ser navê zanistê li van mekanan tên hilberandin berxwedana civakê şikandine. Ji xapandinên serdema navîn gelekî wêdetir xapandin û reşkirin tarîkirin mewzûbehs e. Mîsyona hunerê civakî yê hestên mirovan bilind, bedew û aştiyane dike bi temamî berevajî kirine. Îhtirasa ji bidestxistina karê wêdetir tiştekî din nafikire, ji bo bigihîje encamê îstismarkirina hestên bedewî aştî û bilindbûnê weke huner nîşan daye. Ji bo diyariya soza wê hatiye dayîn bigire her mirov kirine mîna hespên li hîpodroman têne bezandin. Şêwazekî jiyanê yê jiyana tu ruhberî qebûl neke heye. Nexweşiya kansêrê çavkaniya xwe ev şêwazê jiyanê ye. Divê neyê ji bîrkirin ku kansêr nexweşiyeke tîpîk a modernîteya kapîtalîst e. Bi temamî bi sîstemê re têkildar e û nexweşiyeke bi koka xwe civakî ye. Ti tişt bi qasî nexweşiya kansêrê bi hêz nikare kapîtalîzmê rave bike. 100% encam e, ruhê sîstemê xwe di bedena mirov de nîşan dide. Heye ku di sîstemên berê de û li cem hin ruhberan kêm caran bûyerên kanserê hatibin dîtin. Di koka van nexweşiyan de jî mirov dikare siya yekdestdariyek ku li ser jiyanê hatiye hûnandin bibîne. Lê di kapîtalîzmê de mîna ku ti şane û endamê bedena mirov ê bi cureyekî kanserê neketibe nemaye. Kansêra di tevahiya endamên bedena mirov de xuya dike, êdî li sîstema kapîtalîst eşkere dike, wê dide dest û ev rastiyek e ku kes nikare ji nedîtî vebê. Hêzên hegemonîk ên Ewropayê pirsgirêkên kapîtalîzm û hegemonya yên kevn rê li ber wan vekirin çareser nekirin. Bi projeya civaka homojen dest û lingên wê birîn û wekhev kirin. Civaka homojen civaka koletiya wê herî pêşdebirî ye. Ti civaka çînî bi qasî kapîtalîzmê nikare koletiyê çêke. Koletiyên serdema destpêkê û navîn berevacî yeqînan şert û mercên wan ji yên kapîtalîzmê xirabtir nebûn. Nîşaneya herî girîng a vê yekê ew e di van deman de cih ji diyardeya koleyê bêkar re nîne. Şêweyê koleyê bêkar şêweyê herî bêrehm e ku dîrokê şahidî lê kiriye. Koletiyeke bi qasî ya bêkartiyê mirov biçûk bixîne û tune bike ti carî nehatiye dîtin. Dîroka kapîtalîzmê weke tê gotin bi tenê dîroka gundî, karkerê bûye dikandar û proletirbûyînê nîne, ji van qat bi qat zêdetir dîroka bêkariyê û proletirbûyîna lumpen e. Ma mirov ji bo civakekê li pirsgirêkeke û ji pirsgirêkekê jî wêdetir felaketeke ji vê mezintir dikare bifikire? Ne bi tenê îdeologên lîberal, ji her rengî civaknas, sosyalîst û marksîst ji ber mohra burjwaya biçûk a li ser wan bi bandor bûye, nekarîbûne bibin xwedîhêz û wê qabîliyetê kapîtalîzmê bidin naskirin, jê bibihurin û li ser hîmê parastina civakê li dijî wê têbikoşin. Hewldanên wan ê di vê mijarê de nayên înkarkirin, lê rastiyeke ku derketiye holê asoya fikra wan çeloxwarî û xapiyayî û îradeya wan a ji bo têkoşînê têra xwe kêm maye. Civaka kapîtalîzmê tune kiriye, bi tevahî di nava rastiya wê ya dîrokî de û bi nêzîkatiyeke tevahiya qadên wê bi hev re digire dest û bi helwesteke xweparastinê wê neparêze, gav avêtinê nebe. Divê em baş bizanin ku bi sedema şaristaniya navendî ya xwesipartiyê gavên ber bi mezinbûn û bilindbûnê ve avêtiye, ji roja ku qefesa xwe parçe kiriye û vir ve kapîtalîzm global e û sîstema global veguherandiye. Her kes li hemberî krîza kapîtalîzma fînans a global a roja me ya îro matmayî dimîne. Bi lîstina amûrên fînansê bi tenê di dema vê krîzê de berhem û nirxên zêde yên bêyî karkirin û xebatê têne desteserkirin, tê hesabkirin ku ji yên mitînkariya di tevahiya dîroka şaristaniyê de gelekî zêdetir e. Ti diyarde û krîz nikare bi qasî vê krîza fînansê ya rojane kapîtalîzmê baş rave bike û nikare ev qasî zelal deyne holê ku kapîtalîzm bazar û ekonomî nîne. Aliyekî girîng ê parêznameya min ew e ku bingehê dîrokî yê vê diyardeyê datîne holê, avahiya bi pirsgirêk a şaristaniye li ber çavan radixe û nîşan dide ku kapîtalîzm rewşa giştîbûyî ya vê avahiyê ye. Krîza fînansê ya global ku qonaxeke herî balkêş a krîza binyewî ya kapîtalîzmê ye û roja me ya îro hê jî di navê de ye, vê şîroveya dîrokî bi awayekî bi tesîr piştrast dike. Wexta ku krîza fînansê ya global ji navendên sereke ango Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê li tevahiya dinyayê belav dibe, wê derketina ji nava kaosa rê li ber vekiriye çawa pêk bê? Sîstema dinyayê ya kapîtalîst a şûna şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn girt, bi vê krîza global wexta ji nû ve û bi bandorên bi tesîr ên karibin pêvajoyê bihejînin xwe li herêmê nîşan bide, wê rê li ber reaksiyonên çawa veke? Îslama siyasî çi ye? Desthilatdarî bi temamî îslamê dikare weke îslam bihesibîne. Ji nû ve îslambûn û îslama radîkal çiqasî antîkapîtalîst in? Em çiqasî bi faşîzma bi maskeya îslamî re rû bi rû ne? Ji bo em karibin bi hosteyî bersiva van pirsa bidin, divê em karibin bibînin ku her du lingên bingehîn ên modernîteya kapîtalîst rê li ber kîjan pirsgirêkên nû vekirine û kapasîteya wan a çareseriyê çi ye.